Wezareta Perwerdeya Tirkiyê li ser malpera xwe ya fermî kontanjên 15,000 mamostayan ku di dibistanan de bêne tayînkirin ragihandin. Pênc kontaj ji zaraveya kurmancî yek jî ji zaraveya kurmanckî yan ku zazakî re hatiye veqetandin. Li gorî wê lîsteyê tenê şeş kontan ji Kurdî re hatine veqetandin û pênc ji wan ji bo kurmancî yek jî ji bo kurmanckî ye. Ev demekî datê ku di heman lîsteya Wezareta Perwerdeya Tirkiyê de ji bo zimanê Îngilîzî 757 mamosta, ji bo Tirkî 623, ji bo Erebî 51, Almanî 23, Rûsî 9, Farsî ji yek kontan hatine veqetandin. Li gorî agahiyan heta niha ji çar zanîngehên Bakurê Kurdistanê lîsansê zêdeyî 800 û li yên beşên masterê jî derdora 2000 mamosteyên Kurdî derçûne. Ji wan tenê derdora 199 mamosta li dibistanan hatine tayînkirin û lê pişt re 45 ji wan dest bi mamostatiya Kurdî yanî dev jê berdan. Sih ji wan jî li navendên perwerdeya gel kar dikin. Heta niha li hemû dibistanan li seranserî Bakurê Kurdistan û Tirkiyê tenê derdora 124 mamosteyên Kurdî hatine erkdarkirin. Li gorî amarên Wezareta Perwerdeya Tirkiyê sala bihurî 3199 xwendevanên dersa bijardeya Kurmancî û 3805 zarokan jî ji dersa Kirmanckî Zazakî re xwe tomar kirine.